Heval destpêkê nîvî Viyanê, Viyana Freş, ez ji bajarê Kobanê me. Ez ber gişka ku ez tevlîbûneke min hebû, ji xwişkê xwe tesîr bûm. Xwişkê xwe tesîr bûm, demê ku hevalê min jî ez hevalê wan ku vixwast wan re jiyan kiribûn. Hevalê min jî gî kêlekê me bû, ew jî gî şehîd ketibûn, birîndar bûn. Demê şehîd ziwan wan û şehîd ket şehîd li wan a. Ez pir ew bûm wenî, ez pir tesîr bûm wenî. Ez pir tesîr bûm, em got çima em got ku hîro hevalê min got ku mewzûya şehîd dikevin em got çekê wan dikeve dest dijmin. Min got silahê wan erdê dîmnin. Em got ku hîro ka nera hero nekim kê kî sibalkê her rakeye. Ber ber gişka ay min yanî ez em heriyem ketine şer ketine mewzûyan jî Hevalê xwe yê YPG'ê re jî me mil dane milê hev û me hev re şer kir jî. Me moral jî me dida wana. Yanî dijmin çi dixwaze? Yanî niha ku bên dixwaze ku êrişî ser me ke were bajarê me dest me bigire. Bes ê me heta nexta xwe canê me daye em ne em ne ti carî dijmin were têkeve bajarê me, miletê me bihere, namûsê şerefê me bihere û YPG'ê jî û heta nexta xwe Canî me de heye em ê berdewam bikine wekî serkeftinê ji xwe YPG û YPC re dixwazim bijî Serok Apo û bijî berxwedana YPG û YPC.